Di dîroka Kurdî de li Kurdistana Sûriyê bi sedan xebatkar li heng û tekoşer hene. Xebat û rolekewan ya berçav di xizmeta gelê xwe û doza Kurdî de heye ji ber ku Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDGS yekemîn partiya Kurdî siyasî li Kurdistana Sûriyê bû. Hata damezrandin piraniya wan xebatkaran di nav refên wê de kar kirine. Zehmetî kişandine û qalenekî pir buhadane. Ji wan xebatkaran Meleb Hemedemînê Deywanî. Xebatkar û olnasê Kurd Meleb Hemedemîn ku bi Meleb Hemedemînê Deywanî tê naskirin li gundê Deywan yê ser bi navçeya Kerboran li wilayeta Mêrdînê li Kurdistana Tirkiyê sala 1925 ji dayîk bûye. Sala 1933 bavê wî berê malbatê da bajarokê Tirbispiyê li Kurdistana Sûriyê. Sala 1934 derbasî dibistanên fermî bû. Dest bi xwendina xwe kir di salan 1937 de li gel malbata xwe li gundê xizna ser bi Tirbispiyê ve bicîbû û li wir tevlî dibistana şer'î ya Şêx Ehmedê Xiznewî bû. Xwendina xwe bi serkeftin di sala 1947 de li ser destê zanyarê olî Şêx Alaeddînê Xiznewî bi dawî anî. Hejmarek pirtûk di siyaset û şerîeta İslamî de derxistin. Beşek ji wan hata çapkirin û beşê din jî ji ber rewşawiya maddî nealîkar bû, nikarîbû wan çap bike. Jê pirtûk û berhemên Meleb Hemedemînê Deywanî rastî û lêdwan bi rastiyê re. Di zanyariyên sazkirina tîp û gotinan de. Dîroka tevgera Kurdî lê Sûriyê. Mewlûda Pêxemberiya Şerîf Eqîdeya îmanê. Deywanî li gundê Seyd Elî li parêzgeha Hesekê wek pêşnivêjê mizgiftê kar kir û li wir hejmarek ciwanên Kurd yên tevlî Partiya Şiûî bibûn naskir. Pêwendî û têkiliyên wan bi hevre hebûn. Gengeşeya li ser niştimanî û netewa Kurdî dihatkirin ew ciwan guhertin dema gihiştin wê baweriyê ku şiûiyet xizmeta doza Kurdî nake. Wê yekê serbarî xwendina wî jê helbestên Mela Ehmedê Palor e û bandora wê ew ji hestê netewî nêzîk kirin. Tev jî sala 1961 tevlî refên partî bûn. Meleb Hemedemînê Deywanî jê kesayetên oliyên ku hewl dida aliyên partî yek bike. Bû yek ji olnas û siyasetmedarên Kurd yên ku daxwaza mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê dikin. Di Kongrê Niştimanî de li Herêma Kurdistanê bi xwendineke fermî kesayetî jê bavê netewa Kurdî Nemir Serok Mela Mustafa Barzanî beşdarî kiriye. Tevî hemî astengiyên ewlekariyê ji alî rejima Sûriyê ve berevanî di ber doza Kurdî de kiriye. Li ser rêbaza Kurdayetiyê rêbaza Barzanî Nemir ma. Di nav refên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya de ku baweriya wî bû xebata xwe berdewam kir ta ku di sala 2014 de çûl ber dilovaniya Xwedê û koça dawî kir. Xebatkar Meleb Hemedemînê Deywanî sala 1948 zewcî bû. 4 kur 4 keçên wî hene. Alî Omer.